13 sal di ser wefata helbestvanê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê Seydayê Keleş re derbas dibin. Keleş yek ji helbestvanên Kurd yên klasîk bû, di nivîsandina helbestan de ketibû bin bandora Cegerxwîn û helbest û dîwanên xwe jî li ser şopa wî nivîsandibûn. Di 18 Hezîrana sala 2007 de di 77 saliya xwe de Keleş koça dawiyê kiribû. Em di vê in-houseê de ya ku Besam Mistefa amade kiriye zêdetir Keleş nas dikin û wî bi bîr tînin. Seydayê Keleş ku navê wî yê rastî Mela Hisênê Bizgûrî bû, sala 1930 li gundê Bizgûrê yê girêdayî Mêrdîna Serxetê hate ser rûyê dinyayê û di hejdehê Hezîrana 2007 de li Qamişloka Binxetê koça dawî kir û li goristana Qudûrbegê hate veşartin. Seydayê Keleş zaroktiyeka dijwar derbas kir û hîn biçûk bû sêwî ma. Lê Keleş her li ber xwe da û hin dîwanên helbestan li pirtûkxaneya kurdî zêde kir, wek, Em û Dijmin, Rêka Gel, Derdê Milet, Ronahî, Pirtûka Gotinên Bav û Kala, Xebat, Helebçe û Berbang. Dîwana Baxistanê jî hîn nehatiye çapkirin. Helbestên Keleş fêmbar in û zimanê wî sade û zelal e. Keleş, Seydayê Cegerxwîn ji xwe re nola mamoste û rênîşander didît. Keleş wiha li ser helbesta xwe dibêje, Gotinên helbestên min sivik in. Cegerxwîn qewîtî li min kiribû ez helbesta ku her kes jê fêm bike binivîsim. Zû bû te ruhê şêrîn bi derda. Ziyanek mezin giha me kurda, çûna te zirar daye dibe. Keleş aşiqekî dilnazik û evînperwer jî bû. Di helbesta Gerdena Nazik de Keleş wiha behsa dildara xwe dike û dibêje. Gerdena nazik ji rîhanê me de ber pencerê, bejn û bala tey tenik tirsim belak jê ra derê. Zulf û xalan tu veşêra ebr û çavan ber me de, nabî kes vana bibîna û li wana binnerê. Dergevan im bendewar im mal û halê min tu wî, vî dilê seyda ditirsim tu bidî ber xencerê. Besam Mistefa, Rûdaw.